Xelkê welatekê dewlemend samanên siruştî qesta welatekî dikin ku nefta wan dikirît. Ev yek çîrokên dilêş û xembarên vî welatî ye. Tu xudan hemî tiştî, lê dewlet serê hikûmeta xwe malî te çi tişt nîne. Diyarda çûna genca bo derveyê welatî birîneke berdewam xwîn jê têt. Li devera Şêladizê ya ser bi qeza Amêdiyê jî ve, gelek ji dayîbaban pareyê qer dikin û cegerên xwe rewaneyê ji derve dikin. Û rojane bi dehan genç mirinê didan ber singê xwe û li jiyanê digeriyên. Xwedê min in yê te çi bes. Xwedê min hazir bî te çi. Mirov xir jî deyne. Xwedê dahwer qelbê, dahwer qelbê heta kum bît û de çi. Çi çi wel wekî bê ku hîn vê vê biryarê Xwedê bêşûliye. Şûle nîne mirov vê de bike. Teîna min ji bîrî wî. Tu çi xwe nivîsî lê divê te wasta. Wasta mirov ji xwe de. Belê la ma çi divê ku mirina xwe ji danî din. Mirina hey behre dê xwe lê detin hema zora xwe hemû tişta tê de. Mirina xwe danî pojê çit. Ber çend hokareka genç welatê xwe têlît û bo xerîbiya koç diketin. Yekê ji wa Nebûna helê kar û feqîriyê û hejariyê û cihêle meselen yê kuliya xwe xilas ketin çi hêvî û umêd û ev e nîne yanî pa xwe weke em kurdî bijînê mar nîne dê bi axê jît. Heqîqet mesela welatê jî ew welatê mirovî ye ev ê bihay û qîmetî û jiyarê bo mirovî dabîn diketin. Çimkî zaro jî rastî yê givaşinê di zor li dayê baba dikin meselen Barê wa zorê giran kî îhtîmal e hindekê teydê çin defterê deyn ken bes da zarokê xwe firê ken ji mecbûrî, ji neçarî çinkî çi paşeroj nîne. Egerên çûna genca bo ji derve temecûrên lê diyartirîn eger nebûna damezrandin û delîvên karî ye. Pariyê rojane û avakirina jiyaneka nî bûye xewna her gencekî. Derencam jî genc paşeroja xwe dibihêvîne û ji vê kabûsê direvin. Ew eger heta nike nehatine çareserkirin, madem neyne çareserkirin dê koçkirina genco ya berdewam bîtin ya ji me ve. Yekî şona nearamiya siyasî, yekî şona nebûna delîvakarî, yekî şona nedadperwerî et vî welatî de, yekî şona bêumêdî ku dê barê aborî rojekê çareser bikin û û ev qeyrana namînîtin. Hikmet heta nûke ew ferman berê ber destê wî neşiya mûçê wan a dabîn ke. Welat ser milên gencan ava dibît. Lê li Herêma Kurdistanê di nav gêleşûka berjewendiyên bertengên siyasî û aboriyên partên desthilatdar, genc bûyne qurbanî. Û eger demekî de kafî û çayxaneyên devera Şêladzê bi egerê bêkariyê ji gencan pir bin, ev et niha da berebereyê vala dibin. Û çûna genca bo ji derve bûye diyardeka metirsîdar. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, devera Şêladzê.